بنرن هێژا وێنەیە شەرمێ ئەمێ بینن سەر ئەکرانên we. وێنەیە تێکەلداری سەید ڕزا. سەید ڕزا گوت من لە هەمبەری حیلە û دەسیسەیên we nekarî serî derxim ev ji min re bû kul lê belê ez li ber we çok danayînim bila ew jî ji we re bibe kul. Piştî heştê û neh salan wêneyên bi darvekirina Seyid Reza û hevalên wî derketin holê. Seyid Reza Kurewî û serokên eşîrên din ên Dêrsimê di 15 mijdara 1937 de li qada genim a Xarpetê hatin darvekirin û heta niha bi giranî tenê wêneyên dadgehê, rojnameyên wê demê, vegotinên şahidan û lêkolînên dîroka devkî dihatin zanîn. Ev wêneyên ku cara yekem di Stêrk TV de hatin weşandin wekî belgeyên girîng ên ku heta niha derneketine holê ne. Di wêneyan de kesên ku li ser sêdarên darîn hatine daliqandin, li pişt wan cendirme û leşker rêz bûne û girseyek sivîl ên bûyerê temaşe dikin tên dîtin. Di hin wêneyan de avayên keverî yên cemaweriyê, di hin wêneyan de dikanên li meydana genim hene. Ev yek nîşan dide ku darvekirin li sêdarên ku li noqteyên cudayên meydanê hatine danîn pêk hatine. Dîroknas Dr. Sedat Ulugana yê ku akademisyenê zanîngeha Frî ya Berlînê ye, şeş wêneyên resen ên ku piştî darvekirina pêşengên berxwedana Dêrsimê ya 1937-38 Seyid Reza û hevalên wî hatine kişandin derxist holê. Ev wêneyên ku heta niha nedihatin zanîn û di asta belgeyên dîtbarî de ne, piştî darvekirinê nîşan didin û bi formata Real Photo Postcard hatine kişandin. Yani rasterast li ser kaxiza fotografîk hatine şuştin. İhsan Sabri Çağlayangil ê ku tê gotin şahidê darvekirinê ye, di bîranînên xwe de dibêje ku wêneyên ku di dema darvekirinê de hatine kişandin, Birêya alîkarê Wezîrê Karên Hundirîn ê wê demê Şükrü Kaya ve nîşanê Mustafa Kemal Atatürk dane. Atatürk jî bi gotina ku ev wêne dibe ku di civaka Kurd de rê li ber bertekan veke, xwestiye ku hemû fîlmên wî bên tinekirin. Ulugana nêrînên xwe dispêre bîranînên Hevsivelde Velîde Dedeoğlu ye ku yek ji amadekarên destûra bingehîn a 1960 e. Velî Dedeoğlu nivîsan dibû ku wî wêneyên darvekirinê di destpêka sala 1940 de li mala gel a Dêrsimê dîtiye. Dîroknas Dr. Sedat Ulugana di derbarê wêneyan de ev agahî dide. Di wêneyan de rû û lingên Seyid Rêza, kurê wî û serokê eşîrên din bi hebra tarî hatiye nixwandin û xisara fîzîkî jî nîşan dide ku wêne bi salan di koleksiyonên taybet de hatine veşartin. Navên kesên hatine darvekirin ên ku di wêneyan de ne evin. Seyid Rêza, Resîk Hüseyin kurê Seyid Rêza, Seyid Hüseyin serokê eşîra Qureyşan Seyhan, Findik Ağa kurê Kamar Ağa yê ji Yûsufanê, Hasan Ağa kurê serokê eşîra Demenanê, Cibraîl Ağa, Hasan kurê Ulkiye ji eşîra Qureyşan û Alî Ağa kurê Mîrza Alî.